Îro berê vê sibehê hêzeke mezin ya asayîşa PYD'ê êrîşî gundekî devera Dêrikê kirin û hemû malên gund pişkinîn kirin û çekên gundiyan yên ku ji bo berevaniya xwe li gund de hebûn ji xwe re birin. Welatiyekî gundê Çemşeref yê ser bi bajarê Dêrikê ve ji Arkê re ragihand ku îro demjimêr çarê sibehê hêzên asayîşa PYD'ê yên mexferên Dêrik û Îndîwerê û Zihêriyê bi ser gundê wan de girtin û mal bi mal pişkinîn kirin û hemû çekên gundiyan yên ku ji bo berevaniya xwe bi kar tanîn birin. Wî welatiyê gundê Çemşeref ku nexwest navî were eşkerekirin ji Arkê re got, Ji ber ku li herêma me gur û ajelên dirinde hene, hemû malên gund ji berê de çek hene û em ji bo beravaniyê li xwe bi kar tînin. Wî welatiyê wî gundî her wiha ji Arkê re da zanîn di dema êrîşkirina hêzên asayîşa PYD'ê li ser gundê wan gelek ciwanên gund ji tirsa leşkeriya neçarî ya ku li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Xweser ya ku PYD'ê û hevalbendên wê ragihandine reviyane û wan hêzan jineke bi navê Şehnaz Îsmaîl girtin û piştî demekê ew serbest berdan. Ji aliyê xwe ve Seîd Omer, endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi tundî ew kar şermezar kir û got, Ev karên wiha nakeve xizmeta yekrêziya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Seîd Omer ku xelkê wê deverê ye û berpirsê Ofîsa Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ye li Herêma Kurdistanê, her wiha got, Tu carî rejîma xwînrêj ya Esed karên wiha li dijî xelkê wî gundî nekiriye û demjimêr çarê sibehê êrîşî gundan nekirine û tirs nexistine di zikê hawlatiyan de. Gundê Çemşeref ku ji 40 heta 50 malî pêk tê, dikeve ser ava mezin li devera Dêrikê û hemû nişteciyên wê alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ne. Beriya niha jî hêzên asayîşa heman partiyê gef li welatiyê gundê Baneşkeftê yê bi ser bajarê Dêrikê ve xwaribûn û ji wan re gotibûn yan hûn ê komîtekê ji gund re ava bikin û wê ser bi partiya PYD'ê ve be yan jî divê hûn ji gund bar bikin û biçin Herêma Kurdistanê.